Esmehan Dawid xanima hêja dayika Raman û serokê nûneratiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê. Xanima Esmehan mêvana min e li stûdyoyê ez di pisyarê ji wê kem ka hestê te çi ye gava ez nûçeyekê vedixînim li ser desteserkirina kurê te li Rojavayê Kurdistanê ku montêr e li damezraweya Kurdistan 24 ev e sê roj e Li Rojavayê Kurdistanê hatiye girtin bêyî sedem, bêyî eger bihêne aşkerakirin tu wekî dayikek carê hestê te çi ye? Tu li vêrê rîniştî û ez behsa girtina kurê te dikim. Belê spas ji bo we ji bo hemû temaşevana. Bi rastî yanî tiştekî xerab e û tiştekî yanî gelekî te'dêl nefsiya mero dike ku îro ro Layê me, kurê me xwest here seredana welatê xwe bike. Di wextekî de em dibînin bi hezaran malbatên Sûrî û kesayetî û kesên opozisyon û êg 40 sal û 50 salî seredana Sûrî nekiribûn ji ber rejîma Beşar û piştî ku rejîm hilweşiya em dibînin bi hezaran malbat vedigerin û li Şamê pêşwaziya wan tê kirin, seredana malê xwe dikin, xelkê xwe dikin. Ê ku dixwaze malê xwe çak bike, ê ku dixwaze ji xwe re cihê xwe çêke bo malbatê xwe vegerîne. Raman jî kurê min wek bi wek sedan xortê me nî Kurd ê ku îro ro piştî bi taybet piştî konferansa Yekrêziya Mala Kurdî çêbû 26 Nîsanê Nîsanê geşbînek li cem xelkê çêbû, kêfxweşik çêbû û Kurd bûn yek û ev kesê ku ji ber PYD'ê reviyane, ji ber leşkeriya neçar reviyane, hinek ji ber rejîma Sûriyê reviyane. Ev xelkana jî geşbîn bûn Kurdê me ku nikaribin vegerin ser axa xwe, ser malê xwe, hinka perinin ji xwe re dabin ser hev du karibin bên ji xwe re erdekî, xanîkî bikerin ji bo xelk wek proje, wek projeya ENKS'ê, wek projek wek welatekî Sûrî gerek em berî xelkê xwe têxin vegerê de. Baş e. Xanima Esmehan, tu dayika Ramanî û hevdem seroka nûneratiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê. Raman hatiye girtin ji ber ku kurê te ye Yan jî sedemekê dî heye? Ji xwe em wek malbat bi tevayî bi rastî em malbatek siyasetmedar in û em dijî kiryarên PYD û PKK bûn ji destpêka ji destpêka wan de û ji destpêka şoreşa Sûriyê de jî. Raman berî niha jî hatiye girtin ji ji aliyên PYD 2014 hinekî wecih yanî li xwe mandî lê xistibûn wî girtibûn wê çaxê dîsa li sektorê medyayê hat belavkirin. Û ji xwe piştî wê mubaşer derket Herêma Kurdistanê ev 11 salî yê derketiye. Raman jî wek siyasetmedarekî ji roja ku hîn cahil bû hema şoreşa Sûrî pêk ket emrê wî bi 18 sal bû. Bi kanala Arkêrê a taybet bi Rojavayê Kurdistanê pêr kar dikir. Û bi tensîqiyata re bû, bi pêşandanên ku dijî rejîmê derdiket gelekî muşarik bû. Wek îlamîkî li ser sefhatê li ser pêcên ê ê ê pêşandana û ê wê çaxê îtîlafa avahî hebû, tensîqiyat hebûn li ser îş dikir. Wê çaxê wî girtin û wî baş wî ezibandin û lê xistin. Piştî wê derket Herêma Kurdistanê û ev sal çend sal jî li Kurdistan 24 îş dike wek monitêr. Lê tiştekî nih li ser raman tune. Tiştê wî nê hebin Ev tuhmetê kevn in, tiştê ê pêşandanan. Tuhmetê kevn çi ne? Di jêr li gor me bihîst ku gotinên te li ser me dinivîsîne. Ser kê dinivîsîne? Li ser PYD yanî ser îrada îdara PYD, ser teserufatê wan, ser kiryarê wan li ser me dinivîsîne û ji xwe kurê min jî em jî gelekî dijî wan in û em wek em wek ENKS'ê jî dijî PYD yanî dijî kiryarê wan, dijî siyaseta wan, dijî ev iqsaa ku te'da gil xelkê dikin. Em kiryarê wan eşkere dikin li ber destê xelkê. Lê piştî yekrêziya mala Kurdî konferansê Kurdî çêbû wek ku xelk hemû geşbîn bûn û em jî geşbûn bûn Raman got ez ê herim seredana xelkê xwe bikim. Hinka got bera nerê bê girtin bi rastî me got bawer nakim bê girtin ji ber tiştek li ser tune û tiştê kem jî gerek çûbin heger tewecihat bin heger gog pêşandan bin rejîma Beşar çû. Yani hîn te û yekrêziya vana Kurdî çêbûyî te û te te şandek çêkiriyê ji bo tu berê xwe bidî Şamê tu daxwaza heqê xwe bike. Ew yek ew yekrêziya navmala Kurdiya çêbûyî mesela girtinê jî di nav de nîne we tifaqek kiribe ku hîn kesa ji hev negirin. Gerek waya ji xwe helwesta Kurdî ye, helwest û nerîna Kurdî lê evana gerek ji dimnê wê bin. 2019 wextê gogin Ferensî wan ketin holê de û yek nêzîkbûnek çêkirin wê çaxê îtîfaqê çêkirin 2019 PYD got çi yekî hukm li ser heyî bera veger welatê xwe tiştek li ser tune yî. Gerek ewayê ana cîbicî kiribana ya. Û bi bi yanî tiştek îlan kiribana ya fermî derxistana û xelk gerek vegerin. Wextê ku xelk venegerin ser mal û milkê yanî ev kirî ev teserûfaya bi rastî namak xerab ji xelkê me re. Yanî xelkên li dewletên herêmî, xelkên li Ewropa ê ku xwe hazir kirin vegerin û piştî ku ev bûyera ku bi serê raman hatî xelk bitirsin, xelk nema karin vegerin. Hê jî hê jî ji ENKSê endam û alîgir hene ku ji aliyê Rêveberiya Xweser Belê hinek girtiyê me hene girtînin heta niha û hin çarenivîsa wan jî hinek ne diyar e û hinek jî girtînin bê tuhmet wek raman bê tuhmet û bê tiştek yan îro du roj sê roj Roma raman hatî girtin ji me'berê ew girtin destgîr kirin û heta êvarî li cem xwe hiştin kurekî wî çûçik li gel wî yê gotî kurê xwe bib malê û sibê wer seredana me bik û ji do saet deh de dehê sibeha de heta niha em nizanin bê li kû de kê em nizanin çarenivîsa wî çi yê. Bi rastî em ez. Kî hatiye ser xet bo diyarkirina çarenivîsê raman hûn gelkî axivîn. Bi rastî destpêka ku hîn li me'berê me bihîst ku hatiye girtin ilmetî hey'a rîasê kir hey'a ENKS'ê. Me got bi îtîbar konferansê kurdî çêbûye û bi Kak Mezlûm re tefiqînin ino gerek helwesta we bibe yek. Mubaşer jî hey'a rîasê bi mekteba Kak Mezlûm re mubaşer re tewasil kirine û heta roja îro deqe bi deqe jî mutewasil in. Wek berpirsên herêm, berpirsê melefê Sûrî Doktor Hemîd Derbendî jî ew jî vê sibê wî jî tewasil bi wan kir. Lê mixabin heta niha ti ilm ji me re nehatiye. Gava nûnerê Serok Barzanî bo Rojavayê Kurdistanê Doktor Hemîd Derbendî telefon bo ofîsa cenabê Mezlûm Ebdî kir, bersiva wan çi bû, çi gotê? Go min ji wan re gotî tişkî wilo heye, divê hûn wî berdin vî kurî. Go gotî temam em dişopînin. Em ê wî berdin û heta niha ne xebera me li jî heye, ne em zanin bê li kû dikê, ne em zanin bê çarenivîsa wî çi ye. Bi rastî ez rast ez dayika Raman im, rast dilê min dêşe, lê ez ne wek dayikekê tenê diştexilim. Ez wek siyasetmedarekê, wek îro ro berpirsa partiyekê, berpirsa ENKS'ê ez dibînim ev tiştana ne xidmeta qediya kurdî dikin, ne xidmeta niştimaniya kurdî dikin. Yanî çilo tê bibî şirîkê Sûrî û tu nahê li xelkê tê Kurd vegerin. Ka we got em ê bi hev re biçin Şamê mafê Kurda bi dest bixin. Hûn nav hev li hev nakin. Ez vê dibêjim wê çilo Şamê mafê te bide te û tu xelkê xwe qebûl nake. Tê çilo dakeve întîxabata û tê daxev keve hilbijartina û rêja te yî di navçeyê te yî Kurdî de nemaye. Mane divê te rê li pêşiya xelkê veke, divê te biryara derxîne, biryarê fermî derxîne, bera xelk vegerin, xelk netirsin, xelk vegerin malê ji bo tu karibi dakeve hilbijartina. Tê çilo şirûta bi Şamê re deyne û merca bi Şamê re deyne û tu nahê li xelkê te vegerin. Ev tiştana dikevin berjewendiyên dijminê Kurda de, dijminê qediya Kurdî de û namakê ji xelkê re dişînin û em qebûl nakin xelk vegerin ser axa xwe û ser erdê xwe û rêca Kurda di navçeyê me de berz bibe û bilind bibe em karibin cihê xwe û daxwazê xwe bi cî bi cî bikin. Neviyê te kurê Raman şeş salî ye, ew li kî ve ye? Welay şeş salî ye û ana li cemala bavê min e, li cemala kalkê xwe ye û kesî jî nas nake. Wela dogo heta raket, heta nîvê şevê daxwaza bavê xwe dikir û gelkî jî girêdayî bi bavê xwe re. Bi rastî girêdanek ecêb bavê xwe girêdayî û ew nedîtine jî li vê dekê çêbûye. Kesî nas nake. Bi rastî wed'ê wî jî gelekî xerab e. Em nema zanin wê çilo wî bînin jî. Em nizanin wê raman dirêj kine dirêj neke. Bi rastî ew jî kêşak din e yanî. Em mixabin em çi bikin bes. Te bi xwe qirar da biçiye Rojavayê Kurdistanê bibînî rewşa kurê te çi ye, li kî ve ye, çi bi serî hatiye? Ma ez mutekidim ku ez herim wê wek wed'ê raman wê min ji me'berê bigiran bi rastî. Wê te jî bigirin? Wê berî niha carekê min hewl da ez herim min ji me'berê vegerandin. Tu vegerandin? Em vegerandin careke. Careke ez tensîq derbas bûmim heftîkê û ez tensîq vegeriyam ez ji mal derneketim ca min. Nexwe ew îtîfaqa çêbûyî beyna ENKS'ê û aliyê PYD'ê ew çi ye? Îtîfaq wek îtîfaqatê berê Hewlêr yek û Hewlêr di do û dihok wek dibêjin ereb hibr ala wereq di apoçî tebîeta wan tewqî dikin tenfîz nakin. Diyar e ev jî wek wê ye. Got tu nahêlî layîngirekî meclisê, tu nahêlî lawê qiyadîkî meclisê derbasî Rojava bibû û tiştek li ser tune û ev 11 sal ji ber te reviyayî. Weke Seroka Nûneratiya ENKS'ê ji wê yekrêziya navbera aliyên Rojava çêbûyî çi hatiye cêbecêkirin? Tiştek nehatiye cîbicîkirin. Ew tenê li halê xwe dirin Şamê, dirin nîqaşata dikin, ofîsê xwe li her derê li Şamê û li Heleb Melebê vekirinin û dibêjin em li hêviya yanî ala esas Emrîkî û Ferensî li ser xetê nin gerek dîtinekê bi şanda Kurdî re bibînin, herin şerh bibînin. Heta niha heta niha nehatiye cîbicîkirin, ew dîtin nebûye. Lê êwan ew berdewan lîqaatê xwe dikin, dîtinê xwe dikin, bi Hûn jî bi serê xwe diçin yan na? Heta em em serê xwe heta niha neçûne, em li. We jî nûneratiyên xwe vekirine? Me nûnertiyek vekiriye lê heta niha me ebeden pêwendî bi xelkên Şamê re wek desthilat nekiriye ji ber em dibêjin îtîfaqek Kurdî çêbûye, şandek Kurdî çêbûye gerek. Û dîsî jî em dibêjin heger şand heger Kurd ne bi yek dengî bin, yek helwestê bin wê rejîma Sûrî îstiglal bike, nûva Kurd bi xwe bi xwe ne li hev in, bi xwe bi xwe li hevdû nakin, bêguman tu mafî nade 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 me Kurda. Lê em divê em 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 rijdin li ser mafê miletê Kurd, em rijdin li ser netewiya Kurd, lê terefek heye mixabin yanî ebeden ji xeyn. Ya we rêkeftina Hewlêr û Duhokê jî we hevdu tohmetbar kir, we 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 hemû rêkeftina hevdu tohmetbar kiriye. Hûn vê yek rêziyê jî hevdu tohmetbar dikin. Bi rastî em gelekî geşbîn bûn û em gelekî kêfxweş bûn û heta niha jî em dîsî jî em deam dikin û em dixwazin bigihê serî. Lê ev kiryarên ku îro ro bi serê xortekî wek raman ditê. Ka tê çi jê fêm bikê, tê çilo karibe yanî ku gi heyarê asê a ku gi te pêr konferans çêkirî ji do de heta niha tewasilê bi te dike tu nikare xortekî xwe berde. Feqîra ka wê yanî ka ev yekrêziya ji bo çi ye? Li ser Mesela dina mesela Rojavayê Kurdistanê dibêjin hindek grûb jî hene lê diyarkirî ez bizanim kê raman girt? Îdara PYD'ê a resen gotî tu metlûb ji qîbel emn el am, asayîşa giştî. Wan ji me'berê ew girtin. Yanî asayîşa Rojavayê Kurdistanê raman girtiye. Asayîşê Rojavayê Kurdistanê a îdara PYD'ê, Qesedê, a giro ro desthilat in hakim e wan em girtiye û em ez em wek malbat û em wek ENKS'ê û em wek Nûnertiya Herêma Kurdistanê em ez ez yanî çi eziyet bigê layê min ez mesûliya vê eziyetê dixim histê îdara PYD'ê de a ku îro ro layê min girtine. Çi bi serê wî bê, bi serê lawikê wî bê, bi serê malbata min bê ez wan dihemilînim mesûliyê. Ji ber tiştek ser layê min tune, kurê min çûyî wek wek van xortê din dixwaze here seredana welatê xwe bike û li ser me'berê ew girtine. Nehiştî ehlê xwe jî bibîne. Mezlûm Ebdî agedar e ji girtina kurê te û got em ê berdin. Ji deqa ewil. Çima berneda heta niha? Ê çi zanim heta niha berneda. Her car gotî erê û em dişopînin û temam. Û heta niha hîn tiştek wilo cî bi cî nebe. Yanî girtina lawekê jî û berdana lawekê ne bi destê Mezlûm Ebdê ye? Ê qey diyar e ne bi destî wî. Yan ne destî wî de yî, yan naxwaze, yan nikare. Bi rastî ev cihê ev cihê pirsê ne. Ev cihê pirsê ne ku li ser bisekin. Bes a xeter û a metirsî heye ku xelk nema wêrin vegerin. Xelk nema ka nema yanî ew kêfa kêfa xelkê û geşbîna xelkê ku çêbû ku xelk karibin vegerin ew aya nema. Rê li pêşiya xelkê hat girtin. Di nema kariş xelkê re bê veger. Nema ji xelkê berê xelkê têkeve vegerê din û vegerin welatê xwe. Xelk bê em vegerin em bên girtin em ji ku zanin 10 roja 20 roja mehkê salekê em cem hepsê PYD'ê dimînin ka wê kî me xwedî bike û kî zarokê me xwedî bike. Ka hûn li kêleka hev rûniştin we kongreyek rêzî konferansek rêzî encam da. Dilê Kurdan her çar parçeyê Kurdistanê bi we xweş bû, alayê pîrozê Kurdistanê bilind bû. We got em ê bi hev re biçin Şamê, vaya çi lê hat? Ey rast e, wa diyar e binpê dibe. Wek wek wan îtîfaqatê din em naxwazin binpê binpê bibe û em dixwazin bi ser kevin. Ev axiftina hewe ya dawiyê ye binpê bû yan jî derfet maye? Na na, ev kiryarana bêguman bîdayeta binpêkirinê ye. Wextê ku tu xortên layîngirê enekesê bigire û tu xortên qiyadiyê ê zarokê enekesê bigire bêguman eva bîdayeta nîhayetê ye. Bes em naxwazin bigihê serî û em naxwazin ev nimûnaya gelekê metirsiyê yanî li ser vê yekrêziyê çêke lê berê wê li wilo ye yanî. Yanî maqûl xortek hatiye girtin tu şirîkekî te heye tu pêr îtîfaq bûyê tu nikare xortekî xwe berde û bê sebeb xortek îlamiyê ji xwe dişixule. Çima hinek kesê din ji ene kesê çûne Rojavayê Kurdistanê nehatine girtin? Çima raman hate girtin? Di vê beyna ku yekrêzî çêbû. Ferqa malbatê heye, ferqa şexs heye, ferqa ferqa insan heye. Yani ê waya wek ewil wek siyasetmedarekî şixule, wek îlamîkî dişixule. Ema ji ene kesê jî siyasetmedar çûne, ji bo yekrêziyê çûne, berî wê çûne, paşî wê çûne. Ê nizam qey yan belkî belkî bi cerîran me jî wî digirin û û ew jî yanî arayê xwe bê tirs dide bi rastî. Peyamê hewe çi ye carê weke dayikek? Bi rastî peyama em wek dayik jî û wek wek şopîner jî û wek seroka ENKS'ê jî û gi PYD'ê li xwe vegere û van kiryarê xwe dest dev jê biqere û li vê tîfaqa kurdî vegere û em daxwaz dikin ji ENKS'ê jî bi rastî reş dibe li ser van van kiryaran qebûl neke yanî ku te te terefek îtîfaq pêr kiriye ku gi bimîne li ser van teserûfatê xwe ser van kiryarê xwe bêguman wê ev îtîfaqa ku xelk pê geşbîn bûn û bê kêfxweş bûn wê binpê bibe wê dîs xelk em ê dîsê vegerin nuqta sifir a ku me dest pê kir û daxwazên me ji munezematê navdewletî jî û çi kesên xwedî demîr dextê bikin û fişarê bikin ku raman û çi kesê ku girtiyê ê xwedî re'yî li cem PYD ku wan berdin kurê wî bi rastî îro diro bê bavê berê bê dê yê. Wed'ê wî xerab e, li cemala bavê min e, nasekine, bi him însanî lê binarin, him yasayî li qanûnî lê binarin, giraman berdin û veger mala xwe û ser şoxlê xwe û ser karê xwe. Tu bawer î wê raman berdin? Înşallah wî berdin. Înşallah. Tiştek tiştek li ser tune ye. Heger tu tuhmetê xerab û belasebeb nexinistî, tiştek ser raman tune ye. Tu ditirsî tuhmet ji bo wî werin dirustkirdin? Bêguman bi rastî tarîxa wan heye. Xelk girtinin, vîdeo bi wan re sewirandinin, îtîrafatin bi zor ji wan kişandinin. Hiştinin hiştinin tuhmeta tê xinûstê xwe de. Yanî hiştinin bi dewletan bê xwe xwe bi dewleta v girê din, xwe bi enzîmena v girê din. Bes ji bo ji wan re îsbat bikin dor ino va filan keso li ser xwe îtîraf kiriye va vîdyoyî li cem. Ema nûke cuda ye xanima Esmahan. Mesela rêkeftinekî yekrêziyê çêbûye. Ê wellahî mane em em şerm dikin wextê em dibêjin îtîfaqî çêbûye, rêkeftin çêbûye, konferansê kurdî çêbûye. Û xortekî wek Raman çûyî vegere mala xwe hatiyî girtin. Û îro du roj çarenivîsa wî jî nexwe û ji me re nabên bir kû de kê yî û bêwed'ê wî jî çi yî. Mesela ofîsa Mezlûm Ebdê ji we re negot li ku derê ye? Na ebeden dibêje em mutabi'in. Me ji xelkê bihîstiyî dibêjin li Qamişloyê. Li Qamişlo. Me ji xelkê ê ku me nêzîkî wan. Li ku dera Qamişlo ye? Gotî li esayîşê giştî lê Qamişlo. Esayîşê Qamişlo. Ji ê ku yî em nizanim. Dibêje li esayîşê Qamişlo. Ji Amûdê wî nexlê Qamişlo kir. Mesela dîsa ez bêjim tu cir'et bikî eger kurê te berneda Tu pêşiya xwe vekî herî Qamişlo. Bêguman ez ê herim muhebera min jî bigirin ez ê herim ez kurê xwe nav lapê wan dinahêlim yanî. Em bi hêvînî wî berdin yanî. Negê wî hedê hanê bes yanî ene kesê bi siqla xwe yanî tê de yî û bi mekteba Kak Mezlûm re nîqaşê dike û daxwaz dike lê heta niha mixabin tiştek bi cî bi cî nekî. Tevlî ez herim jî ez zanim pê ez nikarim tişkî bikim ma ez ji heyarê asê pila pila min ji awan ne bilindtir e ku ez karibim tedexul bibim. Lê Em bi hêvî ne ku wê berdin negihê wê astê xerabtir ku meztir nebe, ev yekrêziya bin pê nebe, xelk bêtir nekevin metirsiyê de, xelk karibin vegerin. Rijêmek ji nav çû, paşî rijêmê yekrêziyeke Kurdan çêbû, çavê her kesî lê bû, şandeke hevpar biçe Şamê daxwaza mafên gelê Kurd bike, daxwaza fîdraliyê bike. Aya guhertin li ser wan xalên yekrêziyê de hatiye yan weke xwe mane? Yan jî aliyekê gotiye temam em pabend nabin? Na na, wek ku tê de hatiye gotin, wek îtîfaq bûye di konferans de, wek wextê pesend bû, mayî li ser wê li ser li wê wê îtîfaqê, lê ti şandê hevbeş hevdor neçûnin Şamê, tiştek bi Şamê re guftûgo nekirinin, lê yanî gerek wextê ku dibînin Şamê desthilatek nû hatiye, Sûriyek nû çêdibe, desthilatek yanî destûrek nû tê nivîsandin, berlemanekî nû çêdibe, gerek em ê jî li ser erdê xwe hazir bikin ji van guhertinên nihre. Çilo tê bibi şirîkê Sûrî tu nahêlî xelkê te derbas bin. Çilo tê daxwaza mafê miletê Kurd bike tu nahêlî xortekî Kurd derbas be. Bi rastî cihê mixabiniyê metirsiyê li cem xelkê me, li cem Kurdê me çêdike. Nahêlî berê xelkê têkeve vegerê de, nahêlî xelk vegerin malê xwe. PYD dixwaze qediya Kurdî wilo bimîne di bin destê wan de, di bin berjewendiyê wan ê hizbî de tiştekî Kurdî tê de tune be. Baş e. Xanima Esmehan, ev kiryarên bi vî rengî dê bandorê karîgeriyê li ser xalên yekrêziyê bikin? Bêguman wê bike, bêguman. Çilo tê îtîfaqê bi yekî re bike û layengirê te bigire. Çilo tê îtîfaqê bi yekî re bigire û endamên te bigire. Yanî ev haya bêguman divê divê ane kesî li ser bisekine û bi tundî li ser bisekine û divê ev nuqatana yanî gerek bibe madde li ber destê wan wek nimûne ino divê yan van kiryaran rakin, van tuhmeta ser xelkê rakin, efwekê derxin yan heger wilo bimîne bêguman ev yek rêziyaya berê wê li li xerabûnê. Baş e. Axiftina heweya dimahiyê dubare ne weke nûnera seroka nûneratiya ENKSê li Herêma Kurdistanê belku wekû daykek. Wek daykekê ez daxwaz dikim ji munezematê navdewletî ino dextê bikin layê min berdin. Tiştek ser layê min tune ye, layê min ne mucrim e, layê min tiştek nekiriye. Layê min heger tiştek kiribe jî mucerred efkar mefkar in, arayê xwe yanî ramanê xwe danin, tiştekî xerab nekiriye. Karê xwe dimarisîne, şuxulekî Xizmê hewe yê ku li Amûdê bûn çûn seredan kirin, tekîd bûn ji wê ku girtiye li Qamişloyê? Na, e çûn pêşî pêş wan nekiribûn, pêş wan nekiribûn. Rê nedan wan. Na ebeden rê nedan wan û tu dirok kû de kê jî dibê em nizanin kê me me ji hinekî nêzîkî wan bihîstî dibêje li Qamişloyê. Ê wan wan bi devê xwe ji me re negotî li Qamişloyê. Nexwe gava we bi Mezlûm Ebdî re axift ofîsa wan çi got? Negot li ku derê ye? Dibêjin girtî li gor hey'a rîasê ji me got ku em ji wan re dibêjin nova ev xortaya hatiyî we girtiye. Dibêjin temam em agedar in, hayê me jê heye û em dişopînin û em ê wî berdin û ji van pirsayê yanî ji van ji van cewaba tiştekî wilo rasteqîne nexistine destê wan de bi rastî. Raman eva pênc sal e montêr e li Kurdistan 24. Pênc sal e wekî montêr li dezgehê me kar dike. Damezraweya Kurdistan 24 girtina wî şermizar diket û daxwaz ji Rêveberiya Xweser diket û layanên peywendîdar demildest raman berden. Tu vê helwîstê wekî dayikek çawa dinirxînî? Bi rastî saeta wan xweş û em gelekî spasiya wan dikin û destxweşiyê li wan dikin. Gel karmendê xwe xwedî derdikevin û ji xwe wek arkekî jî û bes wek halak însanî jî em gelekî spasiya wek malbat spasiya Kurdistan 24 dikin. Gor raman derketin xwedî û dext û fişarê bikin di riya televîzyona xwe re, di riya namê xwe re, di riya çi dest cihê ku nas bikin dextê bikin ji bo ku karibin raman berdin û ji vî wed'î derxînin. Gelek spasiya te dikem xanima hêja dayika Raman Esmehan Dawid hem jî seroka nûneratiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê bi hîviya Xwedê dilê we şad bike hûn dîsa Raman bibînin. Bi xêr bin. Saet xweş. Serçav.